Siyasetmedar û kesayetê Kurd ji malbata Şêx Ubeydullahê Neheriyê Seyîd Hemîd Geylanî ku roja 28 ê Gulanê li Enqerê jiyana xwe ji dest dabû, li navçeya Şemzînan li gundê Dêmanê bi merasimeke berfireh hate veşartin. Cenazeyê Geylanî bi balafirê ji bo Geverê ji wir jî bi beşdariya bi sedan kesan hate veguhastin ji bo gundê Dêmanê. Hemîd Geylanî melgelekî sala 1007 melgelek 2007 melgelek siyaset kir, melgelek parlamenter bûn meclisê de. Xwedê efî ket, Xwedê bi cenetê şahî ketin. Hemû tavê insanekî baş bû, insanekî welatparêz bû, insanekî can bû, fikra xwe dat, insanetiya xwe dat, parlamenteriya xwe dat, siyaseta xwe dat. İnsanekî gelek baş bû. Hamid hevalê me gelek camêr bî, baş bî, yani xudan dawa bî, yani hem bû me malim jî bî, movay zana bî, movay şiar bî, movay nivîskar bî. Me gelek fayde jê dîtiye, bi miletê jî gelek fayde jê dîtiye. Hemîd Geylanî piştî ku sala 1925 bapîrê wî Seyîd Îslam tevî malbata Sadata Nehriyê hatine mişextîkirin, ew sala 1947 li gundê Rajanê li Mirgevera Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bû. Sala 1951 piştî efûya Adnan Menderes malbata wî vegeriya gundê Dêmanê. Hemîd Geylanî heman demê parêzer bû, yek ji damezrînerên Partiya HEPê û parlamenterê berê û kesayetî û siyasetmedarekî naskirî bû. Hemîd Geylanî gulek bû nav nav malê Seyîda da, nav mala Nehriyê da gulek bû, gulekî gulek bû nav Seyîda da. Ve Hemîd Geylanî çiyayek bû li mezintirîn çiyayê Kurdistanê bo pişta me Kurda. Bi rastî Hemîd Geylanî mirovekî evîndarê Kurdistanê bû, dilsozê Kurd û Kurdistanê bû, welatparêzekî ku şûna wî nahê dagirtin. Welatparêziya wî ji ciwaniya wî belkî ji bab û bapîrên wî dihat. Em dizanin ku rehmetî li Rojhilatê Kurdistanê hatibû dinyayê, malbatek ku sürgün bûbûn Rojhilatê Kurdistanê piştî serhildana Şêx Ubeydullayê Neherî. Hemîd Geylanî ku 78 saliya xwe de jiyana xwe ji dest da, zevicî û babê du zarokan bû. Şewket Herkî, Rûdaw, Şemzîna.